هر 4 ساڵان کورد هێڤیên xwe bi serokekî Amerîkayê re vejîn dikin. 4 salên bihûrî gelek êş koçberî û dagirkerî bi xwe re anîn. Vekeşana hêzên Amerîkî rêda Tirkiye godeverên Kurdî dagir bike. Ev yek hişt got xelkê di metirsiyê de bijîn û dever jî aramiya xwe ji dest bide. Evgareke hêzên Amerîkî ye, li deverên neft û gazê digere. Xelkên van gundan hêvî dikin ku serdema Biden serdema aramî û aştiyê be. Yekî herb û 7 sala 8 sala me tiştek ji me re nekir. Çi ji me re kir? Herbê pêve nebû. Herbê pêve nebû. Yani ez hêvî ji Xwedê dikim ji haw pê de got xweş bî. İnşaallah istiqrar çêbir vî welatî û hedawet çêbibe û her yekî vegirê mala xwe gol ser milk û emlakê xwe bimîne. Yani feqîr û fuqara li çewla mirin, behrya de mirin, li hudûda mirin, xelk û hatkuşê kain û çîçikek kuştine. Yani qîmetê însan nemaye. Di salên bihûrî de Amerîka bi nebûna stratîjiyeke diyar li Sûriyê de hat naskirin. Tenê piştgiriya şerê dijî terorê û paşguhxistina siyasî ji deverê re. Siyasetmedarên Kurd dibînin ku Biden dê danpêdaneke siyasî bi Rojavayê Kurdistanê bike û ev yek ji xalên got Amerîka di salên bê de dê li ser kar bike. Biden dibêje Ti nakokî di ortamê û Trump de tune siyaseta derve de, di stratîjiya Emerîkî de. Nakokî bicîkirina van siyaseta wê çawa be û taybet li ser melefê Sûrî û Bakur Rojhilatê Sûrî, Biden dibe gerek em erê pîdanê ihtirafkê bi rêveberiya xwe ser û hêzên Sûriya Demokratî bikin ki ew jî bibin şerîk û em vê nakokiya di nav Tirkiya û Ankara de bi Kurda re çareser bikin. Ez ê bibin şerîkê çareserkirinê di nav Kurda de û di nav Ankara û Bexdê de. Gefên Tirkiye berdewamin û riş de got êrîşî deverê bike. Lê hêviya xelkên deverê ew e got Amerîka bi rola xwe wekî seroka cîhanê rabe û nehêle tu êrîş çê bibin. Di sala bihûrî û di serdema Trump de zivistaneke sar bi ser xelkên serêkaniyê û girê spî de derbas bû. Lênha bi hatina Joe Biden çi guhertin dê ser erdê çê bibe? Amerîka dê rêgiriyê li ber êrîşeke Tirkiye bi ser Rojavayê Kurdistanê bike yana? Ew jî di dema bê de li gorî stratîjiya Amerîka li deverê dê diyar bibe. Ekrem Salih, Kurdistan 24, derdora bajarê Rmêlan.